Belê. Tu caran nêzikî tiştekî vî rengî nebin. Yani tu caran bermîlê ranekin, daneynin ser agir, germ nekin, hûn dibînin wek sarûxekê teqiya bi rastî. Geylan Mecîd xortekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber şer û rewşa xerab koçberî Başûrê Kurdistanê dibe. Bi zorê ji xwe re karekî dibîne, di înşaatan de, di avahiyan de kar dike. Zêde bi karê xwe şa nabe, tu xweşiyê jî ji wî karî nabîne. Çima? Dema ku li ser avahiyekê li ser kar bûye, ji qatê çaran ji jor ve dikeve, her derê wî dişike. Dest dişikin, ling dişike, pişt dişike, tu cihekî saxlem di canê wî de namîne. Gelek neştergêreyan, emeliyatan jî dike, lê baş nabe. Niha li ser piştê ye, rewşa wî gelekî xerab e. Nikare kar jî bike. Li Hewlêrê ye, lê nikare kiriya malê jî bide bi rastî. Hûn ê bibînin. Daxwaza wî çi ye? Daxwaza wî ji dezgeha xêrxwaziya Barzanî ew e ku li kampekê qaîdeyekê jê re bibînin, li kampekê bi cî bibe. Hevkara me Helebçe Sedûn çû cem wî û li halê wî pirsî. Bi van destan kar dikir ji bo xwedankirina malbata xwe. Lê êdî ne tenê nikare kar bike, belku pêwîstiya wî bi xwe bi xwedankirinê heye. Geylan kirêkar e. Beriya salekî di dema li ser avahiyekî kar dikir, çar qatan kete xwarê. Ta niha bi ser xwe ve nehatiye. Li tediyê ser qatê siya bûm. Min şîş ê seqf me datanî. Raf'a şîş radikir hat sênga min dilê xist. Ew parsiya min ji ber şikest. Û dawiya min ew fetha emselselê hebû. Me newel jê dibêjin. Ez wer ketim, ketim qebû. Çar tabqa ez ketim xwarê. Destê min sê ciya şikest. A di vir ana giş hemû bi latîn e. Ha avayê. Ha. Ha. Hodê min şeerî ye. Serê min şikestiye, xwîn hatiye ser. Nigê me ew jî gozikê de hûr bûye. Ez nikarim yani ser bimeşim. Niha tu dikarî destê xwe biherkînî? Na. Derbê de nikarim biherkînim. Yani kîlok çi ye nikarim ser rakim. Geylan bi xwe xelkê bajarê Qamişlo ye û ev e nêzîkî deh sal e li Herêma Kurdistanê dimîne. Tenê du sal e jiyana hevjîniyê pêk înaye. Piştî vê rûdanê ew her ji niha ve û dê temenê 25 saliyê ve kete ber destê xêrxwazan. Ev bara gelkî li min giran yanî ne gorî emrê min, emrê min 19 sal e ew jî 25 sal e. Yanî me ti xêr ji heyata xwe nedît. Ev keçik sê mehî bû bavê wê ket û li meşfa û li dera û textora û fîzyaî awilo bû. Yanî heyatek Gelkî giran ser min derbas bû. Mesrûfa malê kî dike? Wela mala bavê min û hevalî wî dikin. Daxwaziya min ji Munezema Berezanî heye ku riyekê ji min re bibînin ku ez bi kiriya xanî nefikirim. Ku hema bes hema ji qaîdakê bidin me, xweştepe bi, domîz bi, kudeka bi hema bes bi qaîdakê bidin me bi kiriya xanî nefikirim. Li vî cihî Geylan rastî wê rûdanê hatiye. Li gor balênderî wî projeyî wan zêdeyî 16,000 dolar li ser xerc kirine. Du neştergerî jî jê re kirine. Kompanî jî li gel alîkar bûn. Mesrefê ku me lê dayî teqrîben nêzîka 165 wereqe hebû. Li ew dora nebû. Yani li wê kêmtir nebû. Nefsê min re ti tewîd min nakeve mesela ez tewîdekê pê dim. Hema tiştê min lê kirî min hemî lê serf kir. Û hema şerîkê jî alîkariya wî kir. Şerîkê jî hinek alîkarî bi min re kir. Bi wan perê ku me li wî serf kir şerîkê hinek alîkarî me re kir. Hinek pere emeliya yekemîn teqrîben 50 wereqe bû şerîkê da. Ez ji wê çaxê de heta ana. Tevî van alîkariyan lê her dibe rewşa Geylan û malbata wî zehmettir dibe û nizane wê heta kengî bi vê rengî bimîne. Daxwaza wî alîkariyek e ne tenê ji bo wî belku ji bo hevjîn û keça wî Nûra jî. Alîkariyek hinek barê wan sivik bike. Helebçe Sedûn, Rûdaw, Hewlêr. Ez der û xudrê malê tînim. Tiştê wî dikir îro ez.